Di dema ku nameyên diyalogê navbera Şam û Qamişlo de derdikevin. Tevgera rejîmê li Qamişlo û Hesekê tevgera hazirkirina şer û amadebaşiyê ye. Li Qamişlo rejîm tedbîrên ewlekariya xwe zêde kirine. Ev dîmen ya çarkoşeya ewlekarî ya rejîmê ye li bajarê Qamişlo. Tê de diyar dibe ku rejîm mertalên parastina xwe bilind kirine. Gelo nexşeya kontrolê li Qamişlo çawa ye? Li Qamişloyê rejîm li balafirgeh û çarkoşeya ewlekarî de ye û ev 5% ji Qamişlo ye. 95% ji Qamişlo jêr kontrola Rêveberiya Xweser a Demokratîk de ye. Derviyena dervî çarkoşeyên ewlehî tev destê asayişa Rojava de ye, destên hêzên ewlehî de ne, heta bi sîstema trafîkê jî navê rejîm derbasî deverên dervî çarkoşeya ewlehî bêjber wilo jî rehetiyek li cem ev yek rehetiyekê cem xelkê çêdibe êdî welatiyên Rojava rastî girtinê nayên, rastî îşkenceyê nayên. Rêveberiya Xweser a Demokratîk jî ew jî riya diyalogê û çara siyasî dipijirîne. Li bajarê Amûdê ku Desteya Karê Hundirîn ya Kantona Cezîrê li wê derê ye, di riya Dengê Amerîka re Serokê Desteyê Kenan Berekat hêvî dike ku riyên diyalogê û çara siyasî pêşkeve dewsa şer û pevçûnan. Her ger rejîm teherukat navê wisa hebin, em bi hêvî ne ku tê pirsgêkê û şer mezin çênebin. Çareseriyên em bêjin siyasî, em bêjin diyalog in, dawistandin in, ew çêbibin herine pêş. Ji ber em hêzên ewlehiyê daîmen em dixwazin ewlehiya bajarê me li ser her tiştî bê. Rêveberiya Xweser a Demokratîk bi nameyên diyalogê re nameyên bersiva êrîşa jî dide. Serokê Desteyê Kenan Berekat tekez dike ku hêzên wan ji bo bersivdayîna çi êrîşê be amade ye. Rewşeke giranî heye di aliyê ewlehiyê de. Ser vî esasî şopandina me ji bo meselê emnî û amadekariyê me wek hêzên emnî wana heye ku tedabîr çi lehzê de pirsgirêk derkevin li hember wêna parastin û bersivdayîn. Bêguman hêzên me hemû hêzên asayişê û şaxê ku pê ve girêdayî yanî hê ku pê ve girêdayî amadekariyê me daîmî hene û em hazir in yanî çi rewşek derkeve ku em bersivê bidin. Ev jî bajarê Hesekê ye ku rejîm di hundirê çarkoşeya ewlekarî de ye. Ew nêzîkî 5% ji bajêr e û 95 jêr kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Ev dîmen jî ya çarkoşeya ewlekarî ya rejîmê ye li bajarê Hesekê. Ser dirêjahiya salên şerê navxweyî li Sûriyeyê, rejîm û hêzên Rêveberiya Xweser çendîn caran şerên giran di navbera wan de derketiye. Hêzên Rêveberiya Xweser a Demokratîk di her şerekî de bi ser diket û deverên jêr kontrola rejîmê kêm dikir. Ev pira ku devera çarkoşeya ewlekarî ku jêr kontrola rejîmê de girê dide bi başûrê Hesekê ve. Ev der di bin jêr kontrola asayişa girêdayî Rêveberiya Xweser a Demokratîk de ye. Her du alî jî, aliyê rejîmê aliyê asayişê jî tedbîrên ewlekariyê pir zêde hatine girtin li gorî diyar dibe. Zana Umer, Dengê Amerîka, Hesekê.